Çi? Wala ez baş nemaye. Na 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 ji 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 telefon. Îro em weke Meclisê Malbatê Şehîda ya navçeya Tirbespiyê em xwarinê şervanê xwe re jî şervanê me yî ku ev îro zêdetir ji heyvekê li ber xwe didin her ro razî sazîka me weke gotî xwarinê jî. Îro em weke Malbatê Şehîda em bi vê rabûne bi vê xwarina henakê ji bo xatirê ku em şervanê xwe re çeperê şer de ê ku namûsa me diparêzin ê ku vî gelî bi tevayî diparêzin. Îro çeperê şer de li ber xwe din em jî vê xwarinê çê dikin ji we re û em dibêjin şervanê xwe em pişta we ne heta em sax in ti care em dest we neberdin weke malbatê şehîda her xeta şehîda wê bi ser kevê xeta xiyanetê ji xwe her weke gotî wê şikihê û em ê em dîsa jî em dibêjin em dibê berxwedan jiyana rastî jî belkî mentiqene xwe me berdan weke dêrê Reqayê navê çi ye dêrê Tabqa belkî me berdan bes îro em ê li vê derê li ber xwe din. Îro weke Rojava weke gelê Rojava îro her kes ketiye seferberiyê de. Wextê seferberî hate elankirin bi xitiyara ve bi zaroka ve bi ciwana ve bi ji heft salî heta 70 salî reşne sileh û li ber xwe dan. Îro em weke malbatê şehîda em bi vê hemlê rabûna ev xwarina henakê em ê ji wa re wa gerên çi were kevê ser milê me de weke malbatê şehîda em ê ji wa re kin û em çi bikin jî em ne poşman in ji ber ku ev şervanê me ev 14 sala weke dibêjê li ber xwe didin. Rastî jî belkî me gelek şehîd jî danîne zêdetir 15,000 şehîd me danîne 25,000 birîndar jî me danîne ew jî weke dibêjê şehîdê ser erdê ne bes dîsa jî em ne poşman dîsa jî weke gelê Tirbespiyê weke gelê Rojava tevayî rastî û em spasiya Kurdê xwe li hemû deverî dikin li Bakur, li Başûr, Rojhilat, Rojava dewletê Ewropî texsîr nekirin bi rastî jî hemû jî berxwedaniya wan nakî ez silav dikim siêka weke gotî pişta şervanê xwe girt pişta gelê xwe girt ji xwe weke gotî şerê gelê şoreşgerî dest pê kiriye û dîsa jî em dibêjin şervanê me em pişta we ne heta em sax in her weke dibêje xeta azadiyê her wê mênê û şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin. Dayika weke malbatê Rojava weke miletê Rojava em jî kê ev mubadera ha nake ji meclisê malbatê şehîda îro ku me xwarina wa nake çêkirin em gelek spasiya endamê xwe dikin em spasiya kesê ku arîkar bû madî û manewî bi me re em gelek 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 spasiya wa dikin em em silav û rêzê germ ji war dişiyênin em ji hemû malbatê xwe şehîda ê welatparêz û ji her kesî re îro ji xwe her kes rabûye ser piya em berxwedaniya vê Rojava jî li hemû li hemû malbatê xwe pîroz dikin û em bêjin heta em hene jî kê em nahêlin em pişta şervanê xwe ne yepek û yepeja xwe ne heta em em ji xwe em nikarin herin raje sîlaha em herin bêjin bê wela me çin şer kin bes em ê li ber xwe xin em ê berxwedin ji heft salî heta 70 salî jî kê berxwedaniyê xwe dikin berxwedaniya wa em wa pîroz dikin em pişta yepeja xwe ne yepeka xwe ne em pişta şervanê xwe ne em weke dayîk tiştê ji me bê xwestin çi ji me bê xwestin jî kê em hazirin em amade ne ku em ji wa re bikin em pişta wan em ti carî pişta wan weke hevalê Ermenc gotine ma tehaluf çi ye law em hene em hene em Kurd hene em ti carî nikarine moralê me bişkênin ew ti carî ji xwe Kurd ser bilind in serfiraz in serhildanana li her derîne li her çar parçeyê Kurdistanî ji xwe tevahî Kurdistan û her çar parçeyê Kurdistanê îro rabûye ser piya piştgiriya miletê Kurd û Rojava dikin em bêjin heta Kurdek hebe em ê hebin ti carî ew nikarin moralê me bişkênin em bêje dewleta Tirkî faşist em hene û em hene û em ê hebin û bijî Serok Apo û bijî Kurd û Kurdistan û bijî û her bijî YPK û YPJ û şervanê îro got çeperê şer de ne em piştgiriya we dikin em bêjine we serkeftin ji bo we serkeftin serkeftin û bijî û.